Behsa mijarekê dikim ku ji nêzîk ve xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê eleqedar dike meseleya jiyanê ye, meseleya xwarinê ye, zeyt e, şekir e, mazot e, nan e. Niha di wêne ji min re hatin. Me mecal nedît ku em bişînin încestê kêzik di nan de hatiye dîtin. Hûn zanin kêzik çi ye? Yanî em zarok bûn berî 30 salî kêzik di nan de derdiket lê ne meqûl e piştî 30 salî tiştê xerab û ne baş û gemarî û kevir û kêzik di nava nan de derket. Hîwa dikarî vê bidî eger îmkan hebe nizanim. Hîwa eger mecal niha ji min re hat ji ber ku. Dibe tenê bibînin. Ev nan e nanekî xerab e nanekî yanî gemarê eger mecal hebe ha baş e binêrin ev dikarî foks bikî ev avî dibîne evî reş dibînin kêzik e yanî sûret biçûk e ev kêzik e sûretekî din ez ê nîşanî we bidim ev ev ji Kobanê ji min re hatiye binê Ev jî heye. Welatiyekî ev, ev foto ji me re girtine û şandine. Kêzik tê de ye, gemar tê de derketiye. Û ev du sûret bû. Baş e. Çima ez behsa vê dikim temaşevanê nêja? Yanî ne meqûl e. Rêvebiriya temwînê ne meqûl e firnan kontrol neke. Ne meqûl e kêzik di nava nan de derkevin. Yanî însan wî nanî dixwin. Dibe ku ev gemara di nava nan de derkeve? Nabe. Ji rêveberiya temwînê ya Kobanî û bajarê din ên Rojavayê Kurdistanê hêvî dikim ku van meselan baş kontrol bikin. Vîdeoyeke din ji me re hatiye, hûn ê bibînin ji Qamîşlo hatiye ew vîdeo, xelkê ji me re şandiye. Ev jî çi ye? Ev jî zeyt û şekir e binêrin li Qamîşlo li ser xelk li ser cihekî kom bûne dikaneke cihê temwînê çi ye zeyt û şekir belav dike navenda Newroz ev. Ev welatiyekî temaşevanekî Rûdawê ji Qamîşlo ji me re şandine. Binêrin bi sedan dikarim bêjim xelk di dorê de disekinîne ji bo ku kîloyek du kîlo şekir bi dest xwe ve bînin. Ev jî halê krîza şekir e li bajarê Qamişlo. Ev e. Derdê xelkê em ê bêjin em ji xeynî meseleyên siyasî rast em behsa meseleyê siyasî dikin lê ji bo me jiyana xelkê ya rojane başbûna jiyana xelkê ya rojane berî her tiştê bi rastî.